Kayseriyê erd û ezman dihêje. Her du tîmên Bakurê Kurdistanê raberî hev tên. Ev jî penaltiya dawîn e. Eger kaleparêzê Wanê ew ê bigre. Waye Wan bû şampiyon! Wan bû şampiyon! Li yarîgeha Kayseriyê di dawiya deqeya dawîn de Wan Spor bû şampiyon. Weke hûn dibînin erd û ezman dihele li Kayseriyê. Wan li hemberî Batman Petrolê 54 bi ser ket û bû şampiyon. Ew tîma Wan Sporê ye piştî ku ku madalyeyên wan li wan hatin belavkirin, niha jî weke hûn dibînin berev alîgirên xwe ve çûn û ew û alîgirên wan hebûnin pîroz dikin. Him helbet xelkê Wanê him yarîzanên Wanê her kes bi kêfxweşiyeke gelekî zêde hatibûn vê derê. Weke hûn dibînin niha jî coş û şahiyeke gelekî zêde ye. Xelkê ku hatine nava yarîgehe bi coşeke gelekî zêde niha şampiyoniya Wanê pîroz dikin. Em hinekî berê xwe bidin yarîzanan. Binêrî ewa kêfxweşiya wan e. Merhaba. Ka çend tişt em dikarin cevap bibin bûn şampiyon çi hîs dikin? Me xweş qezenç dikir. Aha, wala xweş bû. Wanê re heqê Wanê tê re hebû. Heqê me mabû, zef xweş bû. Hefte çûyî Elazîzê piçkî neheqî lê vekir. Ser vê de ev şampiyonî mana wê çi ye? Mana wê zef e. Îhtiyaca şair vê re hebû. Me re önemlî bû. Xwedê me re nesîb kir çok şükür Xwedê re. Serkeftin pîroz be. Qelebalixeke gelekî zêde helbet xelkê Wanê hatibûn vê yarîgehê. Alîgirên Batman Petrol Sporê ji piştî ku têkçûn teqez bû ji nava yarîgehê derketin. Merheba. Serkeftin ji we re. Sağ olasın yönetim olarak me za mücadele kir. Ew ê mücadele karşılık ay me da. Tu kesî yardım neda me me bi xwe bi yardıma xwe bi yönetima xwe em bûne şampiyon. Ez za spas dikim bi xêrê de bimînin. Mala te ava be. Kupaya ku Wan Sporê standiye û niha li vê derê em hinekî nîşan bidin. Ev kupa ji hêla Wan Sporê ve hate standin ew ê bo muzexaneya xwe bibin ji ber ku bo tîma şampiyon Wan Spor. Pîroz be hûn bi serketin sezoneke gelekî zehmet bû, gelekî êrîş li hemberî we çêbûn lê axir di dawiyê de we kupaya xwe girt û bûn şampiyon. Belê. Oley! Oley! Büyük başkan! Oley! Oley! Büyük başkan! Oley! Oley! Sözünü yerine getirdi. Adamsın. Ji berê hemû tiştî em ji bo gelê xwe, ji bo xelkê xwe, ji bo miletê xwe îro yê ku em vê derê tenê nehiştin ez hemû kara silavê xwe dişînim. Lê belê em roja ku ketine vê rojê vê rê de her kesî tiştek gotê. Ama em bûne yek da yekîtiya me bi hev re bû, em bi hev re bûn. Me got em îro serkeftin dixwazin ji bo her kesî ama îro ew roja me bû, roj roja me bû. Ez temamê futbolciyê xwe, teknîk heyeta xwe, yönetîma xwe hemû ka tebrîk dikim ku em tenê nehiştin. Rêya me zaf dirêj bû ama zor bû. Me sona me me digot kesinlikle roja ku em ketine vê rojê me got em ê bibine şampiyon da em ê dekevine lîga ser da em îro jî deketin. Ez keda her temamê hevalê xwe pîroz dikim. Serkeftin ji wan re, serkeftin ji we re û ser çava ser ser hatin. Niha li Wanê rewşê haya we heye, hûn agahiya ji Wanê digirin? Belê. Em ê niha xwe dest dekevin em ê hene Wanê de. Hûn ê îşev bi rê kevin? Belê, belê, belê em îşev dekevin em ê hene Wanê, em ê qutlama xwe Wanê bikin. Temamê gelê xwe li Wanê em dibêjin sibê em ê Wanê xwe dihizke. Kupa Tureniya me heye, wê derê em ê şampiyonliga xwe her eydê xwe her bayramê xwe em bi hev re qutamîş bikin. Pîroz be li we. Sağ bî, spas. Her wiha di dawiya sezonê de du tîmên Bakurê Kurdistanê ku yek Batman Petrol bû yek Wan bû her du jî ji play-offê re man. Di dawiya 120 deqeyên yariyê de her duyan jî nikarîn bi ser bikeve piştî ku penaltiyan dest pê kir Wan Spor 5-4 bi ser ket û kupayê dibe muzeyê xwe.